Şehîd erê maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Dîniman û qadiman her niştiman Dîniman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Bînerên hêja û delal êvara we bi xêr û xweşî bê. Dîsa em bi we re ne û xelekek nû ji programa me Ziman û Jiyan li ser kenala Peyv TV û em her dem spasiya hevalê xwe yê hêja li ser kontrolê jî dikin. Îşev hevalê me Ebdulbaqî Huseynî û Xurşîdê Elêwî bi me re ne. Şeva me dîsa vê carê jî hunerî ye li ser daxwaza hewe jî gelek kaç me xwestiye ku me bêriya şeveke hunerî kiriye û du mêvanê me bi rastî hêja hene û ne tenê dengbêj û hunermend in belê ew muzîkjen in, sazvan in û helbestvanê stranan e. Em bi xêrhatina her du hunermendê hêja Şêvgerê Mîrza û Haşimê Mîrza dikin, hûn bi xêr hatin. Saxbî, saxbî serkeftî bin inşallah. Saxbî Haşim, tu bi xêr hatî. Tu saxbî, saxbî rehmet dê bavê te, tu saxbî. Saxbî, serçava. Em ê niha ji mamosteyê hêja muzîkjen yan jî musîqar bi rastî ew Şêvgerê Mîrza musîqar e ji ber ne tenê wekû me gotî hunermend û dengbêj e, belê ew helbestvanê stranê ye, ew sazvan e, awazvan e, gelek stranên me yê folklorî belavkirina we yê muzîkê jî nûjen kiriye, strana nûjen nivîstiye. Lê ji berî ku em dest pirsê xwe jê bikin û em axaftinê pê re bikin, em ê kurtejiyana wî hinkî ji we re pêşkêş bikin. Şêvgerê Mîrza di sala 1963 li bajarê Dêrikê ji dayik bûye, ji malbateke xuyayî, ji malbatên Dêrikê yê welatparêz yê dilsoz. Ji zaroktiya xwe ve em karin bijin ji destpêka xortaniya xwe ve guh daye muzîk û folklor û stranbêjiya Kurdî. Di sala 1979 de dest bi saz û hunerê kiriye. Dema wî û çend hevalên xwe koma ahîn ya Newrozê ava kirine û di wê komê de koma biratî û ya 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 ahîn jî du kom in. Wî ne tenê sazvan bî tê de belê stranbêj jî bî û helbest helbestê stranê jî tê dikirin û gelek xizmeta Newroza kiriye û ahengê Newroza. Şêvger Mîrza yekemîn muzîkjene ku akordiyon. Amûreya akordîon û orgê tevlî muzîka herêma Dêrikê kiriye. Gelek helbestên netewperwerî û welatperwerî jî çêkirine. Ji ber vê yekê gelek cara ji alê ewlekariya rejîmê ve tehdarî lê hatiye kirin û gelek cara hatiye girtin jî lê wî berdewam kiriye. Em dikarin bêjin piraniyê stranbêjên Dêrikê Stranê wî, awazê wî, helbestê wî gotine. Hunermend Cemal Se'dûn di lewevaniya Xwedê li giyanê wî bê, Azad Feqe, Ronî Cizrawî, Narîn Feqe, Belê Îsmaîl Cim'a, Xebat Dihokî, Nuhat Yûsif, Nihat Diyab, Emîn Nadir, Haşim Mîrza, Cotyar Mîrza, Aram Mîrza, Xelîlê Botanî, Hesenê Dêrikî, Silêmanê Dêrikî, Hikmet Hacî ji bilî ku hunermendên Rojavayê Kurdistanê ji xenî va jî û yê Bakur yê Bakur em ê dibira jê bipirsin ew ê ji me re li ser wa biaxivê. Ji helbestên helbestvanê me yê Kurdî mezin jî navdar jî bi awaz kirine û stranbêja gotine weke Bedirxanê Sindî, Sebriyê Botanî, Ehmedê Şêx Salih û ji xeynî we. Stranê wî yê gel herî navdar Hey Hey Delala Dilê Min li ser Dêrika Rengîn dibêjê, Min avê te li ser dil kola. Bi rastî em çiqasî li ser Şêvgerî Mîrza biaxivin hindik e. Em dikarin bêjin diya wekû amojgehekî an wekû dibistanekî piçûk ji ber ku bandora xwe li ser malbata xwe jî ne tenê li ser hunermendê Dêrikê belê li ser malbata xwe jî kiriye. Çend hunermend ji malbatê derketine weke Haşim Mîrza wan niha mêvanê me ye. Û her du kurkî wî Diyar û Cim'a û biraziyê wî Aramê Mîrza û kurê wî Cotyar û em bi hêvî ne ku dana wî berdewam bê û em gelekî kêfxweş in ku tu bî mêvanê me mamoste Şêvger Mîrza. Saxbî, çavê te maç dikim. Saxbî, saxbî. Şêvger Mîrza, dema em behsa te bikin niha li ser te hinekî axivîm. Weko me gotî tu ne tenê dengbêj û hunermend î, belê tu muzîkjen î. Tu 34 amûreyên muzîkê jî tu lê didî. Heta û te koma kom jî ava kirine, komê Newrozê û te helbest ew çêkirine. Em dikarin ji te bipirsin, em bibêjin heta çira dihê. Te weko kes kariye bandora xwe li ser hunera kurdî li herêma Dêrikê bi taybet û li ser Rojavayê Kurdistanê bi tevahî û parçeyê dijî Kurdistanê ev yek û bandora te li ser hunermend û dengbêjên me yê Kurd. Fermo. Xwedê zanî heçî huner e, huner nameke ji mirov re û bike wê namê parêzê û wê namê pêşiya xelkê re geş bike. Belê. Me divê tu bêjî heta çira dehê te kariye tu bandora xwe li ser hunermenda li ser muzîka em kurdî tu bikî li gorî karê te yê giran. Te kariye tu çi bikî? Xwedê zanî Xwedê zanî heta ji min tê ez karim arîkariya va hunermendê evê nû dest pê dikin. Evê nû dest pê dikin ez arîkariya wa dikim gelek. Û ser mesela huner hunerê me hunerê me gune hunerê me gelkî tedarî lê bîye mixabin her yekî ji aliyê xwe de dikişînê û gotina resen û saza resen ji bîr kirine. Hunerê me heger heger mînê welê wê hunerê me hingî vê şûn de herê. Çi alî ve mamosta Xwedê Xwedê ji aliyê aliyê gotinê ve, ji aliyê sazê ve, ji aliyê deng ve, ji aliyê stranbêja ve min min rexnek gelek mezin heye ser orgvana ez çavê hemîşka maç dikim bila bes va layva layva bila bes va layva bixin di orgê xwe de bila orgê xwe îdî saza xwe lê tiliyê xwe yê zêrîn bidin bila va layva nexin tê de. Eva layva stranê erebî dikin tê de, stranê tirkî dikin tê de, stranê. Xerbî dikin tê de. Eva leyva dawatê me, stranê me, televîzyonê me hene ne ku televîzyonê me tir hunera me dawata de tê xuyakirin. Ev dawatê me xirabîne ji wa leyva. Vêca ez ez hêvîkî hêvîkî dixwazim ji wa sazvanê xwe yê orgê re ku ji wa yanî dej vî vî rengê ku layva istimal dikin îdî istimal kirin bila destê xwe tiliyê xwe zêrîn bişixulînin bi hunera kurdî ve. Belê, bi rastî te tiştik anî bira min em dikarin bêjin destpêka heştiyê heta 95 jî Ez dibêjim wek ku herêma Dêrikê wexta em bêjin herêma Dêrikê em dikarin bêjin heta heta çelaxe wir de jî dimîne herêma Dêrikê û gundê me koçera ew dema te dest pê kir em dikarin bêjin hunermend Hisên Îbrahîm Ednan Bavê Hêco çendeka ji wa dema wa dest pê kir bi rastî wek min gotî bandora we li ser strana nûjen hebî. Berê stranbêjê me em dikarin sê behrê we stranên folklor digotin yê dengbêjiyê digotin lê dema hûn hatin hewa karekî gelekî baş kir. û nema zertê wek gotî te hemî aliya ve te kar kir. Yani niha te dibêjî tu dibînî ku Piştî 95 em dikarin bêjin an heta dawiya yanî destpêka 2000ê tu dibînî ku te'darê li muzîka me hatiye kirin. Ekîd e, ekîd e. Piştê ev org, ev îqaê, ev de dombik û derbek û xişxaşa di va orgê nû de derketî, evê te'darî gelkî dawetê dikir. Carê em çûn daweta me derbek bî, dahol bî. Me carna caz ji xwe re dibir. Dawetê me xweş bîn. Piştê not û pêncê orgê gelkî tedarî li dawetê me kiriye. E çare çi ye? Dixwazin Belê çare çi ye yani? Çare destê destê sazvanê orga de ye. Yani min ê me hêvîkê mezin me heye hemîçka. Hemî sazvanê orgê. Hemî birayê min in û ez hiş hemîçka jî dikim. Min rêz û îhtîram bo hemîçka heye. Bila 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 saza xwe lê bidin. Bila va layva û ma layva îstimal nekin ev. Belê. Em jî hêvî dikin û em jî banga te re ne, banga te digihînin va sazvanê me. Wek ku te gotî bi rastî sazvanin jîr û jêhatî ne. Ka çawa hewa kariye 15 20 sala de hûn rêka rêk û pêkên hunera Kurdî dengbêjiya Kurdî li herêma me biguherin, hûn nûjen bikin, hûn tiştê baş çêkin, xwezî ew jî li ser riya we bişopînin, ew jî karibin vê tiştê bikin ji ber ev yanî me divê ku em pêş de herin, em ne paş de werin. Haşim Mîrza. Belê niha em ê berê xwe bidin sazvanê me yê hêja hunermendê me Haşim. Haşim Mîrza weko me gotî ew birayê Şêvger Mîrza ye ew jî li bajarê Dêrikê ji dayik bûye. Haşim ew jî ji piçûkaniya xwe ve dest saz û hunerê kiriye. Berê sazvan bî lê dûre berê xwe da dengbêjiyê û huneriyê jî dengê wî gelek xweş û nazik e. Gelek şahî û aheng li dar xistine ez bi bawerim heta weko îro jî. Em bi xêr hatina te dikin Haşim. Tu sax bî xwan anî sax bî tu razî bî sax bî. Te jî wekû şêviger ev gilî gazindê û xwe kirîn. Te wekû hunermend Tu çawa niha rewşa hunera me ya Kurdî, dengbêjiya me ya Kurdî dibînî li Rojavayê Kurdistanê û li herêma Dêrikê? Birhan çi bîne Dêrik niha Dêrik dîsa pişkî tama wê belkî tama wê hê hebe yanî çawa hebe belkî ew tedî niha Dêrikê digavî heye bêjin koçerî pişkî heye Taban, taban ne wek berê ye, têbikînekî, bes dîsê enî hê bêna, bêna xweşiya dawatê heye. Bes tu werî, tu werî va de na, ferz va de li Kurdistanê Quran ti tam nîne yanî. Tu dibînî xeyo ev ork viya bîne û ev layfat û ev ev zamir ma zamir xweşbîna dawata nemaye erê wala. Bes lêrik hê bajê gunda me gunda jî gunda jî tu bêjî yanî taban hema her ne wek berê ye bes baş e tê qedandin. Belê belê. Xuyaya ev bûyerên ku ev 10 12 sal li cem çêbîn li welat belkî ev jî bandora wê li ser hebê berê belkî em hemî di cihê xwe de bîn em yê ku em li Dêrikê li Qamişloyê Efrînê wa dera belkî belkî yê hunermendên kevin û yê weke we dikarîn bandora xwe li ser wa bikin. Bes xuyaya niha herekî ji me çûye derekî û herekî ji we çûye derekî û ev xortê nû derketîn belkî kes nîne destê wa bigirê. Em bi hêvî ne di pêşerojê de ev tişt çêbê. Ka Haşim tê ji me re çi stranê bêjî? Tê bi folklor dest pê bikî, tê bi mewalekî ji me re, bi serêlîkî. Ez ê stranek ya şêvger bêjim ya kaseta min 2002 me da girtî kasetê. Gelekî gelekî baş e. 12 stranê ji peyva awazê hunermendê hêja Şêvger Mêrza min ê. Ez ji te re strankî ya yayî bêjim ya kaseta me 2002 de. Gelekî baş e. Buhare zozana bigevin Le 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 la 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 Buhare zozana miremin Şivaki xweş lo La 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 Dama dibinem zerya çavelek Ne hava le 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 Dama dibinem zerya çavelek Ne hava le lor La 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 ya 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 la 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 Buhar zozana begim çevaki xeştim Buhar zozana mireyim çeydilim xeştim Degi kavanu bilbila ne gelek zelalem. Gava dibinin zeryaça belki ne hevalem İdi idi melul dıkhinem أو شالولكم بصور دل تبرينين هيدي هيدي ملول دخينين أو شالولكم بصور دل تبرينين Buhara zozana begemin de barken ijdeştim Buhara zozana mirimin de merin kestim. Veshaydana kevkan girar kahuda peştim. Veshaydana ahvani riyam degeli de xeştim İdi idi melul dıkhini أو شالوا لكم كسور دل تبريني هيدي هيدي ملول دخويني أو شالوا لكم كسور دل تبريني بريني Deng û hest xweş bin û li dinê bin tu jî û Şêvgerê Mîrza jî. Gelekî gelekî xweş bî. Mamoste Şêvger Gavadî me got berê gelek stranbêjê me tenê stranê gelêrî û folklorî digotin. Em dikarin bêjin çend helbestvanê me yê Dêrikê hebîn dinivîstin weke Dilovan Mihemed Eliyê Henîfê, Ebasê Henîfê. Loriyê Dildarî, Adilê Emerê Sêvdîn, Teytû jî strana Azada Şêrîn daye Mihemed Şêx hunermendê mezin. Lê dema di heştiyê de hûn hatin ev xortê em dikarin bêjin nifşê nû. Tu jî yek ji wayê ku hewa strana strana taybet hunermenda re çêkir. Berê hunermendê me stranbêjê me wek ku me gotî folklor û gelê lîrî digotin. Lê dema hûn hatin hewa stranên helbestên taybet ji wa re çêkirin. Û te ne tenê helbest da wa, te ev helbesta he weke em bijin kiras û fesal jî kir, te ev helbest bi awaz jî dikir û te muzîka belavkirina muzîkê jî ji wa re serrast dikir û digotin. Tu çi karî ji me re biaxivî li ser vê tiştê? Xwedê tu zanî demê me demê me de gelkî yanî gelkî stran jî xweş bîn û dîlan jî xweş bîn û dawet jî xweş bîn. Niha niha beriya werim program el el şîranîkî bîm wellahî min baz daye ez hatime. Dema me de huner gelkî xweş bî. Yanî me stran û awaz çêdikirin wellahî ya me me tam jê didî. Lê niha muxabin mo çê dawet kî mo naxwaze pênc deqa tê de rûnê. Mica ez dixwazim ser tişkî dî ez dixwazim tişkî dî bêjim. Ez ser hunerê Dêrkê ametin baxivim. Yanî em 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 kiçik em ser dengê Ebduelanê fêr bîne, em ser dengê Dihol û Zirna Ehmo Elanê fêr bîne, em ser dengê Reşwê Elanê fêr bîne, ser dengê Brahîmê Baneqesrê hunermendê me yê filha jî hene. Brahîm Bêhnan hebî Xwedê jê razî bî Xwedê efû bikê ev ê hemî çûne ber dilovaniya Xwedê. Ebduelanê çi bêjim te mala Êlî ye ew jî aîlekî hunerî ye ew jî filhê me yê Dêrkê ne. Nifşê mala Mecûn ew jî hunermendê me ne ew jî filahin ew jî wa jî huner xizmeta huner kiriye. Bi cihetî stran e Xwedê ji wa yê stran çêkirîn jî ez zanim Mihemed Elî Mihemed Elî Henîfê rehma Xwedê lê bê Cuma Êrsî hebî Ednan Babê Hêco bî çi bêjim te yanî qusîra efû ke yê newê bîra min jî bila qusîra min efû bike hinek hene dayê bîra min jî min ji bîr dike. Şêvger min divê ser ezmûna xwe bêje yanî te ev tişt kiriye ser karê xwe hinekî biaxive. Bes deqekî ez vê jî bêjim ez ê vê jî bêjim deqene gazin çênebin ez kurê Dêrkê me ez nav hunerkî de rabîme. Yani em bila em ji bîr nekin Ehmedê mala feqa mala feqe jî aîlek hunerî ye. Te zanî. Yani bica kem hinka ji bîr bikin jî bila qusîra me efû bikin. Ser xwe ez bêjim min roja dest hunerî kirî min bi emanet bi emanet ha. Ez wextê yek strana xwe dim yekî ez dibêj yanî ke enu kurikê min e tiştek ji parçek ji laşê min e ez didimê ku bi emanet bêjê yanî ha ji gotina wê hebê ha ji saza wê hebê ha ji edayê xwe hebê ha ji dengê xwe hebê ez vê dikarim bêjim. Belê sihet xweş. Xweştir. Tu ez dibêjim yekemîn hunermendî di herêma Dêrikê de û belkî di Rojavayê Kurdistanê de wek min gotî te belavkirineke nû daye muzîkê. Yani tewzî'a musîqê wek dibêjin. Te dikarî nemaze ya ya folklorî te çi stran te ev belavkirin dayê de û heger tu karibî ji me re li ser ûda xwe yan li ser orgê yekê ji xwe bêjî jî wê gelekî baş bê. Xwedê org 25 sal min jê gerayî yani ez orgê nadim. Na na me ser ûdê xem nakir ser. Ser ûdê ser ûdê jî ew qas ez ez nav sazvanî welê dilê te me. Na na tu sazvanekî ser xwe rê. Navê strana ji me dibêje Te çi belav kiriye ewil? Te çi tewzîa musîqî re çêkiriye? Çi stran? Zanî Narîn Xan yani kaseta Cemal ya Noto 5 hemî tewzîa min û birader Hisên Brahîm e. Slavê min jê re hene li Swêde niha. Bekaraya 95 12 strana dibî. Ew navê te ser dilkola şîrînyarê min dilê xwe ji te re vekir. Dema ne wargehê evînê û jînê porbelavê min gotî navê te çi ye? Ev hingê min Cemal Sadûn re çêkirî. Ez dixwazim tişkî bêjim yek insanek heye heyata min de gelek feyde min jê dîtiye û fedla wî ser me heye. Ridwan Xursî ez qenciya wî ser xwe ji bîr nakim ebeden. Ridwan Xursî niha li Qetar e mamostayê mamost Silavê min ji vê dê ji Kurdistanê heta Dewha silavê min jê re hene. Rastî silavê Ew gelek feyde daye min. Zanî şevger ew ê ba mêvanê me lê mixabin mane wekû hûn zanin mixabin di 20 roja de xweha wî û birayî wî çûn dilovaniya Xwedê ser dilovaniya Erê walla rehma Xwedê lê bê birayî wî. Lê min neragirt ez bêjim ê de nexwe bi rastî serê min de bî wexta ez xwe bînim te başim em Ridwan jî bi xwe re bînim bes wek min gotî mixabin ji ber ev wêrê ku di cihana wa de çêbî Erê walla. Dilê min Erê neragirt. walla Xwedê we efo bike. Bila min ê peşerojê de helbet dîsa em te bikin mêvan, em wî jî bikin mêvan. Belê. Em na em naxwazin ew bipeyivin, em dixwazin stran hebin Erê, xweşka narî. Ka çêke, ka ji me re tiştekî bêje. Bila Haşim ji me re tiştekî bêje Haşim. Ez baş e. Di xem nake nixwe em ê niha berê xwe bidin Haşim. Em ê berê xwe bidin Haşim. Bes divê tu stranê bêjî şêvger ha. Tu tu dengê Ez ji we re parçe parçe Belê nasê çar parçe em nakin. Haşim Xwedê ev çend roja em ez û şêvger bi hevdira diaxivin dibêje ez ê biştexlim ez strana nabêjim bes Haşim divê strana bêje bes em ê wî bikin bin fêhîtiyê de divê ew jî dengê wî jî Divê bêje he. Divê bêje ji me re ka tê çi bêjî Haşim. Te vê folklor bê te vê dîsa stranê te bi xwe bin. Xwedê ama stranê min in. Belê ew ka bes tiştekî dî bînerê hêja heger ha bibê mêvanê me stran me ji we re bêjin hûn hilbijêrin em li hêviya we ne û hevalê me ji me re navê strana rêkin û wê Erê bilanê ne mêvanê me ji we re bêjin belê. Ne mişkile ye. Berayê min û evîna dilê min de çiyane Navbera min û evîna dilê min de Navbera min û evîna dilê min de çiyane Avri dore keleme Deniza kenge civane Demin ayına dilimin de çiyane Avri dure kelime Derza kengê civane Xedabi neserime Neydi jiyane Xudam işte besey Rah bistini demriş bire derman. Dilê min boy kela kula Hezar derî leyne ji belay Dilê min boy Kela kula Hezar derî leyne ji bila Min taqeta ma ji piyo mila Ji piyo mila Ji piyo mila Ew dikarin ez bêjim bila Ez bêjim bila Ez bêjim bila. Evîna te dilê min de dikenê Şîraniya te mithelînê esmerê Evîna te dilê min de dikenê Şîraniya te mithelînê esmerê Çagirê min de vegirê Her gec dibe navemirê Çagirê min de vegirê Her gec dibe navemirê Weyla dilo te esmerê Weyla dilo te esmerê Weyla dilo te esmerê Weyla dilo te esmerê. Kengî dibe tu şîrîntir dibî can Dikim nekim ez min nayên ziman Namayiş dikişînê raman Ew dikarin bê te seman Namayiş dikişînê raman Ew dikarin bê te seman Weyla dilo ne xeme can Eyla dilo ne xeme can Weyla dilo ne xeme can Weyla dilo ne xeme can. Bes şirin kacar ki verde werin Evîna min ji dilew ne xeberin Bes şirin kacar ki verde werin Evîna min ji dilew ne xeberin Bilez baxê ve û eşkerem Ew li dora min bigerem Bilez baxê ve û eşkerem Ew li dora min bigerem Weyla dilo çê keserem Weyla dilo çê keserem Weyla dilo çê keserem Weyla dilo çê keserem Keserem. Wey te her hebî û ev deng li dinê vê ev deng li dinê vê. Wekû me gotî divê tu strana vê jî bes ne niha em ê niha klîbekî te yê ku bi navê Hoy Hoy Delala Dilê Min li ser dêrika rengîn, dêrika evîniyê, dêrika xweşiyê û ya eşîtiyê. Hunermend Elî Tekbaş ne? Elî bi navê Elî Tekbaş e ne? Gelek gotiye belê gelek hunermenda ev stran gotiye lê belê. Ev xwe xelkê Colemêrgê ye û li Amedê dirûnê. Belê gelekî baş e. Min stranek dî jî stranek dî jî min ji re re kiriye wê ew ê jî bêjî inşallah. Nîzîk wê strankî dî bêjî. Gelekî baş e. Em ê li ser vê biaxivin ka hunermendê ku Bes ez yê dixwazim tişkî bêjim. Bes dixwazin tişkî bêjim xwe anarîn. Ev stran xwe ya ji xebat re çêkiriye, ji xebat dihokî re. Bes ev ya pitir nav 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 û deng kirî Elî Akdaş nav û deng kiriye. Belê, belê gelekî baş e. Ez dibêjim amade ye, hevalên me dibêjin amade ye, em ê niha em we û strana hoy hoy delala. Dilê min. Ev gotin û awaz yê ne waya Şevger. Belê, belê, belê. Gotin û awaz û muzîk ya hunermendê hêja muzîkjen û muzîk çêker ku ku em bêjin Şevger Mirza. Hey hey delala dilê min tu sehke û binêre Dengê mela tê ji mizgeftê û zengilên diyêran Hey hey delala dilê min tu sehke û binêre Dengê mela tê ji mizgeftê û zengilên diyêran Derîka me têre wey axa wê te dizêre Derîka min têre wey axa wê te dizêre Hey hey delala dilê min min nema hêle. Hey hey delala dilê min tu rabe derenge Dîsan derîk tê bîra min bêhna min tenge Hey hey delala dilê min tu rabe derenge Dîsan derîk tê bîra min bêhna min tenge Cihê bav û kala hey dost û yar û jawara Cihê bav û kala hey dost û yar û jawara Hey hey delala dilê min tu rabe derenge ye. Hey hey delala dilê min derîk behişte. Li pişt berî û çiya û zozan û binewal û deşte. Hey hey delala dilê min Dêrik beheşte. Li pişt berî û çiya û zozan û binewal û deşte. Her bahar edewete hey seyran û suhbewete. Her bahar edewete hey seyran û suhbewete. Hey hey delala dilê min rabe gurbete. Belê belê Dêrik hat bîra me û bi hina me teng bî û hesirê me jî hatin xwarê bi rastî. Erê Xwedê. Erê, erê. Em bi hêvî ne Bûrin. Ka heçim stranekî ji me re bêje bi Xwedê ez nikarim berdewam bikim. Stranekî bêje heçim. Belê. Dirê xweşa û seyran gehên dora wê Dilê bîrîn dar sax dike dîtina wê Dirê xweşa û seyran gehên dora wê Dilê bîrîn dar sax dike dîtina wê Ey dinyayê lê lê piço betalê Ey dinyayê lê lê Ey bêwefayê way Ez bir nakim lan dikat Hayê hayê dayê Ez bir nakim lan dikat Hayê hayê dayê Dirê xweşa şevîr kê derê malê Civatê me digeran heta seharê Dirê xweşa şevîr kê derê malê Civatê me digeran heta seharê Ey dinyayê lê lê Piço betalê vay Ey dinyayê lê lê Ey bêwefayê vay Ez birina kêmilan dikate Hayê hayê zayê Tu her hebî, tu her hebî. Biborin, bînerin hîcab Xwedê. Xwezî ev stran me dawiyê gotiba da em dibire ji xwe re me giriyê xwe kiriba. Şêvger can te wekû me gotî te du koma de kar kiriye koma ahîn û koma biratî yê Newrozê û gelek keda te tê de heye tu çi dikarî ji me re li ser vê tiştê vî kariyê giring biaxivî. Xwedê koma biratî min çêkiriye yanî ji min û û grûpek xort yanî me dest pê kiriye koma koma biratî piştre navê bî koma ahîn. Xwedê Newroza ewilî Dêrkê de me çêkir yanî taban ne me eno me partî partî ji me re çêkir. Kom ya biya partî û partî îdî serkêşiya wê kir heta bî koma ahîn jî. Heta niha jî berdewam e ew kom. Belê belê. Yani ew xwe ewil serxwe serbixwe bî dibira partî hat û kiriya xwe. Me çêkir û me got me çêkir û me got partî were heve haştere device rêveberiya wê bike. Şevker bes hemî bînerin me hêja yani bi rastî. Hevalê me yê hêja mamosta Abdulbaqî Huseyînî û Xurşîd Elêwî û delala me Mariya Ebas û Ruqiya û hemî jî silavê min ji we re hene. Bi rastî min hew xwe girt me. Silavê min ji we re hene. Bi rastî di rewşê halê de ez dikarim xwe bigirim bes nizanim belkî bandora vê stranê çiqa ez darî stranekî li ser dêrikê dikim hestê min wiha çêdibin. Nazikî tu. Tu nazikî tu nazikî. Tu saxî tu saxî. Tu nazikî. Tu saxî na bi Xwedê dêrik wargehê me ya û belkî nek berba bûyera me ji dev dêrikê nedixara û em bi hêvîna nêzîk em li dêrikê û em roj xelkê me Rojavayê Kurdistanê tev em cih warê xwe vegerin silav ji te re jî hevala Delalê Ruqiya. Huner hunermendê me yê Siryanî Cor Seferî ji me re ye em silava Silavê min jî re hene. Silavê min jî re hene, ji wî re ji Îsa re jî heye. Îsa Îbrahîmî. Belê Îsa. Û niha keça wî jî gelekî dengxweş e. Keça wî jî belê rast bêjî. Wê û hunermendekî Kurd jî Stranek Kurdî jî gotiye keça wî ez bi bawerim navê Erîce. Lê bînerê me yê hêja mamosteyê hêja Sedîqê Şirnexî dibêje dibêje kîjan nîzîkê ritma Kurdî ye tembûr yan jî ûd? Na tembûr Tembûr hema her tembûr e. Tembûr bêhtir û mamoste Sedîq stranekî ji we dixwaze dibêje strana Mela Xelîl û kurê wî. Dê Mela Xelîl heke bikarê heyran bîjî. Ya Ebdezîz Simê ye Mela Xelîl jî gotiye heyran jaro. Bila parçekî jê ser Haşim bêjî. Ê xemnakê em ê niha xwe bi te re bin li ser tê tiştê ser koma koma Newrozê bêjî an tu nabêjî. Xwedê ne yanî em em û birek xort bî yani tê bîra min Ridwan Xursî bî Kamîran bî Kamîran Xelîl bî Idrîs Omer bî Bengîn Yûsif bî Azad Feqa bî Birek xort in yanî gelek jî nayên bîra min jî. Belê belê nav hemî xortê me Ez dixwazim zanî xwişka Narîn. Me behsa nifşê kevin kir, nifş hunermendê xwe nifşê kevin. Nifşê nû jî hebîn. Ji wa mesela em bêjin ji xwe Cemal Seedûn, em bêjin ser ser dewra Cemal Seedûn, Ehmed Ehmed Babê Hozan hebî, Elî Eliyê Gavan hebî, çi bêjim te? Eliyê Ebduelanê. Eliyê Ebduelanê rehmetî babê. Fewzî Elî hebî. Belê Fewzî û Haşim. Piştî Fewzî Elî hat. Haşim hatine. Fewzî û Haşim daweta te lê dane dibêjim. Belê belê wela tê bîra te. Niha min ê çarşem Belê Fewzî. Ji xwe em ji bîr nekin Azad Feqe, Emîn Nadir, Xebat Dihokî. Belê rast e. Ronî Ronî Cizrawî. Belê klîba Ronî Cizrawî. Ez dixwazim tişkî dî jî bêjim. Tişkî dî bî belkî gelek nizanin strana lê li hinê ya kî ye. Ew bi xwe ya Enwer Hecî Enwer e babê Ronî ye. Belê belê Ay lê li hinê yani. Baş bî te got şêvger yani dibêjin hen dibêjin henê şiway qeş henê hatiye. Ew xwe ji Erê bijî qe hena desta ew xwe navê keçikê henêya cîrana me bî. Belê belê ji Dêrikê bî yekî xrîstiyane fila bî ev stran Cîrana me Belê belê navê wê henê bî bija navê stranê xwe lê lê henê lê dema gelê me hat bêjin ev nifşê nû mixabin şiwayê qey ser henê ye bija diçin tê Erê rast bêjî. Em tê xwe bat kin bes ev ne gunehê waye belkî ev gunehê Belê. Gelê me ye ku yek weke mamê me Enwer Nîne me mamê Enwer gelek helbestê stranê çêkirine. Rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê li ba hemîşka bê. Belê belê Ronî wê bibe mêvanê me bes mixabin rewşa wî niha nexweş e. Soz daye me pêşerojê de were. Xwedê şefayê bidî inşallah. Mamê Enwer jî em ê gelekî biaxivin rola wî di Xwedê şefayê bidî. Kurdî de belê belê rast e. Xwedê şefayê bidî yar. Tavî ka li xwe Haşim li ji me re strana heyrancar û heke dibêjî em ê diyarî mamoste Sedîqê Şirnexî û hemî bînerên xwe yê hêja bikin. Belê. Hayra jaro Hey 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 la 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 Ey la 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 وإذا بلا حيران بين صغير Ağza babu dosta yüce perelo. Ho ho. وزقا هاي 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 جوز الخالي ويلا بطلع كراسكي كتالي وزب الهما سبرين فرطانو إلى وما يا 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 وإذا بلا حيران من صاغب أخذ بابو دوسكاي بيجي برلوي هو هو ناري هاي ناري اوي جاري دلالا هوي مني اوي عايشي ناريني هاي ناري اوي جاري دلالا هوي مني هوي عايشي Rabbi narin bine ey narin. Rabbin delal binen o yaişi Gülal breşinen ey narin. Gülal breşinen delali Her hevî her hevî Haşim te hinekî dilê me baş wê xweş kir ew girî herê. Şêvger bi rastî du tîbînî ji te re hatine. Yek jê şibînerê me yê hêja Heval Îsa dibêje Nûhadî Diyab jî bi hewe re koma biratî ava kiriye û Liqman Ehmed bînerê me yê hêja ew jî dibêje Şêvger çima tu Wa kesê dî nekiriye ku bi hewe re koma biratî ava kirîn wekû Nuhad Diyab, Nîzar Yûsif û Pakrewan Haşim Haşimê Keleş û Kamîran Xelîl Bengîn Dawûd. Te behsa Kamîran kir? Kamîran kir. Min behsa Bengîn jî kir. Belê bes min got te te bersiv ji min stand min nekarî kemlînim û ji xwe qusîrê efû kin. Yanî Nuhad sazvan bî me re camêr. Û Nîzar Yûsif jî sazvan bî. Vêca qusîrê efû kin heke em hinek ji bîr kiribin bila li me negirin yanî bernamica Xwedê mo tê de gêj dibê. Me te kir sukra min da xem nake xem nake xalo. Ez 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 birayî me behsa min nekiriye. Behsa min nekiriye. Erê Xwedê ji xwe Haşim jî merebiye. Haşim jî merebiye. Ev behsa min nekiriye. Haşim xalê min kir fikra min de xem nake ez ê qebûl bikim. Ew xwest gotina ji devî dikişînim kişandin ha. Erê walla. Xem nake. Erê walla. Belê. Liqman Ehmed pirsekî dî. Ben zanî kerem ke. Na na bêje tamam bike ez ê nûke pirsa wî bêjim. Zanî ez behsa behsa hunermendê dî bikim yanî min Nihad Nihad Yusuf ji bîr kir, min Hesen Dêrkî ji bîr kir. Yanî ev he nayên bîr yanî ne nû Ferhan Kurdî me ji bîr kir yanî em em nayên bîra me welê. Bernamişkî welê de Quran min xwe ji bîr dikê. Xwedê ji ber vê yekê şevger wextê mesleta nava tê ez her demî nava cem xwe danim ez bêjim da em kesekî ji bîr nekin carna welê li min jî tê. Ê gelek gelek in maşallah Xwedê wa zêde kê. Belê. Liqman Ehmed ji te dipirsê şevger dibêje ma qey hema huner li Dêrikê niha tenê maye li ser şahiya yanî li ser daweta tenê hunera şahiya û daweta tenê. Bila biborê zanî ew Heçî huner hunera me em me ti televîzyon nînin. Me ti yanî qusîrê bila efokê me ti îzaa nînin. Hema her dawatin dawatê me hunerê me dawatê me de tê xuya kirin. Bes wek dî nînin. Xwedê hunermendê kasêtik ji xwe re dagirt ba diviya mala xwe xirakê heta bi karê ji xwe re kasêtkî dagirê. Belê. Kelifî. Belê, rêzdar Nîzar Yûsif belkî em şaş fêm kiribin. Dibêje ji Caro Heyran straneke botaniye folkloriye kevn e. Ev kesê ku hewa navê we gotî neyawaye belê em zanin neyawaye lê mamoste Sedîqê Şirnexî ji me xwest ku ya ku Mela Xelîl gotî Got stranekî Mela Xelîl dibêje bija Şevger gote me gone xwe bila heyran caro wê belê gelek stranbêje û heta niha jî gotine û yek folklorî ye û kes nizanê kî nivîstiye û kî awazê wê jî danîne. Me ji me ji Mela Xelîl seh kiriye û me ji Ebdilezîz Simê seh kiriye. Belê û ji Mesûdê Cizîrî jî me û Fadilê Cizîrî me. Mesûdê Cizîrî Fadil Cizîrî Brahîmê Bana Qesrê me ji seh kiriye Reşwê Elanê me ji wî seh kiriye. Elanê seh kiriye. Belê belê rast e. Belê heta niha jî ev hunermendê me yê nû jî dibêjin û gelekî xweş dikin ji berî niha xelekên borî hunermendê me Hejalê Elanê silavê me jî jê re hene wî jî ev stran got gelekî xweş kir. Yani gelek Belê Ebdo Elanê gotiye Cemal Se'dûn gotiye vê dawî yani heta weke îro jî dibêjin. Heta weke îro jî belê dibêjin. Binêrin hêja bi rastî hevalê me yê kontrolê navna carna dem dibêjin silav li va bike dema em navna dibêjin wekû şêvger gotî em hinka ji bîr dikin hinekî carna gazil çêdibe ji ber vê yekê hûn hemî ser serê me hûn hatine û silavê me ji we re hene rêzgirtina me ji we re heye hûn hemî jî di dil de ne bi rastî keyfa me gelekî ji we re tê û gotinê we re tê û komenterê we re tê lê em nikarin navê hemiya bêjin dema em bêjin silav ji we re Ez behsa we hemiya dikim yek bi yek û em tên çavê we û riyê we. Em niha mehnekî şevger ew xwe bêhtir dibêjin strana ji me re bêjin. Ez xwazim tişkî bêjim min stran stran dane hinka deqene ji bîra min neçin. Yê ku min stran dayîn û ev Ez ê niha wê ji te re bêjim. Bilanê. Yani kî bi hevdû re kar kiriye yani strana yani kî daye te An te stran te helbestê kî gotine min avê hineka got destpêkê de te jî niha li ser wa biaxave ho çawa Abdullah Daw stran bila stranek me daye min çêkirê xebat hokî re awaz ya min e peyv yê yê birayê min Ridwan Xursî silavê min jî re hene ew strana wî hazir e lê nizanim çima belav nakê qey mişkilek ya wî heye qey Camêr hê jê re vale nebiye stûdyo ma stûdyoyê xilas nekirine. Min stran daye Mesûd Cizîrî, min stran daye Ramadan Silopî, min daye Reşîd Dêrkî, min daye Mahir Mihemed, min dane Alan Silêman, min dane Xelîl Ciwan, Ciwan Xelîl, min stran dane Rojîn Rojîn Mecîd, Yani min gelek stran dane xelkê Quran nayên kêm tên bîra min, nayên bîra min taze. Belê. Dîsa bersiva me dê Liqman Ehmed dibêje dema hûn ka ka bes dîsa ya Liqman bînin ser bînin Midaye Kasir Mihemed jî stran Kasir Mihemed. Liqman dibêje dema hûn tenê hunerê di di şahiya de dawata de yani dikinî besê dawata wa ev dibin stranbêj dengbêj ev nabin hunermend. Bêje yê ku strana dawata de dibêjin tenê stranbêj in nabin hunermend. Xeber dengbêj in ew xebera wê dixwazim seheb sehehînim. Stran ji mawalê re tê gotin. Dengbêj ji bestê re tê gotin. Xeberê wî ye. Dengbêj in ev ê çin dawata dengbêj in. Belê. Ne stranbêj in. Belê. Zanî ez dibêjim tiştek te cem xwe vekiriye deng li min vegerê şevger. Dengê min li min vegerê wextê te şexin. Min got ew strana pêşiya niha dêrik xweş e seyrangehên dora wê min dabî rêkê seyranî. Ew xelkê me yê başûr e. Belê. Ne stranek nû çêkiriye min hazir kiriye ji birayê xwe Bilind Brahîm re jî. Belê, gelekî baş e. Stranekî ez dixwazim bêjim min stranek daye gelkî xweş e ber dilê min gelkî ew stran hêja ye. Min mejiyê xwe guvaşt. Xwedê ji birazî xwe re min çêkiriye welê teşcî'en jê re we ya Wehîd Mîrza. Ez hêvî dikim ew jî bibê hunermendek, bibê hunermendek. Em jî bi hêvî ne, em jî bi hêvî ne. Rêzdar Nîzar Yusuf dibêje biborin navê min hatiye gotin bes min koma ez ne koma biratî de bîm. Rast bêje, rast bêje. Belê. Ne ne min şaş kiriye, rast dibêje. Ne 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 te şaş kiriye, ne te şaş kiriye. Liqman Ehmed wexta ji min re nav rê kirîn. Behsa wî jî kiriye Daniye Nîzar Yusuf û Haşim û Kamîran û Bengîn û Nûhat. Vica min gote te belkî te hajê nema. Ferhan Emar bî, Ferhan Emar bî, gelekî gelekî Quran nayên bîra me. Kevn ev gotin he seh sala ve ye. Belê belê. Çi seh sala, 40 sala wala. Yani heştî di doyê kê kanî û 2021 kanî. Eve bî eve bî sih neh sal wexta yani bikevê çilê de. Belê. Teqrîben e. Erê wala. Zanê şevger dibêjin bînerê me dibêjin divê em dengê şevger bikin. Yani divê di stranekî vê jî Ez ê parçekî strana ber dilê te şîrîn ya tu gelekî jê hez dikî tu ji me re wê bijî. Xwedê stranê min hemî ber dilê min şêrîn dizanî. Bes ez li ser xatirê we parçekî strana min dilê xwe ji te re vekir ya Cemal ya min dayî not û pêncê min dayî Cemal ez ê bêjim. Belê. Min dilê xwe ji te re vekir Heylawkê dil kevir Min dilê xwe ji te re vekir Heylawkê dil kevir Kelha evînê me çêkir Bi hesanî te ji bîr kir Kelhazî nême çêkir Bi hesanî te ji bîr kir Bi saz û awazê dila Te çi got min bawer kir Bi saz û awazê dila Te çi got min bawer kir Te gota min canê wila Tu şeva nêzîktir Te gota min canê wila Tu şeva nêzîktir Ma bica ev dengê xweş û zelal û tu dibêjî tu me jê diherimînî em bila xweş te venakin. Haşim Mamoste Ebdulbaqî Huseynî ew jî teyîd niha me re ser kontrolê ye û ji berî niha em derbas bibin em bi hev re bîn. Dibêje heke mewala Qasimê Meyro Haşim kar bibêje. Ha wallah gelek ji ber Ahmet mel bîra te. Ne ne dibêjim hefz nekirî. Dibêjim ne ji ber e min. Tiştekî dî folklorî em ê diyarî hevalê me Ebdulbaqî bikin. Ez ê ez ê mawalekê Hesen Cizrawî bêjim. Belê. Stran stran ne mawal stranê bêje. Ne hema bila ma. Mê stranê mawalê jî bê ser. Mawal bêje û dî bire stran Haşim. Ya mawal stran e mawal nabê stran e. Mecna sine vicdani nare Mecna sine vicdani nare Derdi sinem kesebini sinem nazare oy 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 Derdi sinem kesebine Sinem nazare oy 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 Sinem nazare Derdi sinem kesebine Ah sinem nazare oy Mecda sinem vicdani leymine Derdi sinem kesne bini sinem hazine lime Derdi sinem kesne bini sinem hazine Derdi sinem kesne bini Sinem hazine Derdi sinem kesne bini Sinem hazine Mecna sinem lili zari nari Zari nari Derdi sinem kesne bini Sinem nazarem Oy oy sinem nazarem Derdi sinem kesne bini Sinem nazarem Oy oy sinem nazarem Mecna sinem lili zari leyminin Zari leyminin Sinem kebuk kaydani hilini Zari hilini Derdi sinem kesebini Sinem nazarem Oy oy sinem hazine Derdi sinem kesebini Sinem hazine Oy oy. Sinem hezîne. Dest û deng xweş bimînin û geş bimînin. Bi rastî sê stran bi hev re ji me re hatine dibêjin terka te nakim. Vavî çaxê xatira min navê te li ser dil kola û bînerê me yê hêja Reşîd Elîcan dibêje heger Haşim karibê strana Aramê Dêkran Bilbilê Reben bêjê û delala me Diya Mazî Îlham Teyib dibêje strana Welatê min Buxçê Gula. Hûn ê karibin va strana bijin yan na. Şevger hema ti tê ez dibêjim ev her sê stranê te ne Şevger. Terka te nakim va bî çaxê xatira min navê te li ser dilkola. Tê kîjan ji va ji me re parçekî jî bêjî û heger Haşim tu karibî yekî ji va bêjî wê gelekî baş bê. Ez jî nav nav dê ser dilkola zê bêjim. Bila Şevger jî parçekî Şevger tê çi bêjî Şevger? Dengê te çi we? Dengê dengê xwe berde. Vabî çi Dengê min cem we ye, ne cem min e. Aha, vabî çaxê belê belê min dengê te dikin. Vabî çaxê xatira ew ya cema'a îrsiyê ne ya min e bes her tikê diyê min in. Aha, yanî tu dikarî Ya min avê dest Belê. Min avê dest dilkole ya min e, wargeya evînê û jînê ya min e. Aha. Peyv ava. Min avê te li ser dil kola wê niha Haşim bêjê nexwe terka te nakim ev ne ya te ya Şevger. Ne her ew e her ew e bes dibêjin terka te nakim ew xwe min ave wargehê evînê jînê dêrka min ê. Cemal bêjî terka te nakim rast bêjî. Belê zanî te behsa Cuma'yê Êrsî kirin silavê me jê re heye bi rastî Cuma jî me helbestvanekî gelekî hêja Belê çawa belê. û awazvanek û bandora gelekî li ser hunermendê Dêrikê û derdorê Dêrikê heye û heta stranê geleka gotiye ne bes yê Dêrikê herêma Dêrikê û Rojavaya Kurdistanê belkî wayî dî jî gotiye û nezanibin ya wî ye jî te behsa hunermenda kir Resulê Haco zarokî wî jî bi rastî em behsa wa jî bikin silavê me ji wa re heye. Belê rast e. Bi rast e ew jî ew jî ew jî hunermend e çawa. Belê belê bîka wî hêvî. Zarokî cîlê nû ne ew cîlê nû ne nifşê nû ne ew. Belê belê. Zarokî hemî nifşê nû ne. Belê belê keda wa jî heye. Min stranek daye bi Samdêrkî jî. Bi Samdêrkî. Ji xwe me stranek daye mamosta Adil Feqe babê Rodî. Silavê min ji vir heta Swêd jê re hene. Belê belê rast. Stranek inşallah ev jî nîzîk wê derkevê. Gelekî baş e. Niha Haş Haşim te vê welatê min bixçê gula tê karî bibêjî an na? An te ji ber nebî. Ez ya şêvger bêjim ya. De gam nake ne xwe gam nake. Yani ya Min navê de ser dilkola. Min navê de. Belê welatê min bixçê gula em ve amade nekirine. Ya ya sûz. Belê belê. Ya ya sûz ve ew. Ya mazî ya delalî carin dî em ê ji te re bêjin niha em ê minavê te Ez ê parçekî mawala mawaleke Cemal jî bêjim. Ez her dinalim Derdim grane Birin kore Nine dermane Birin kore Nine dermane Bila bu xwedî be. bi partî be bi nav û nîşan demokratî be bi nav û nîşan berzanî be. Min navê te li ser dil kolam li poşmanim xwediya poram Min navê te li ser dil kolam li poşmanim xwediya poram Evîne ko te ko zor e way Evîne ko te ko zor e Tene xema û dil jê polam Tene xema û dil jê polam way. Yeko min dayî dil û can Vida min derdê bê derman Yeko min dayî dil û can Vida min derdê bê derman Ji min bêrînî şo sewdan way Ji min bêrînî şo sewdan Zanî ku çi ye jiyan Zanî ku çi ye jiyan way. Evîna wê erzan bê bi dav û xap û pera bê Evîna wê erzan bê bi dav û xap û pera bê Nêviya xwe jê nabê way Nêviya xwe jê nabê Gawrone ya çava bê Gawrone ya çava bê way. Was feqîr û mendewşim Evîndarê dil averûşim Was feqîr û mendewşim Evîndarê dil averûşim Bijiyana xwe serxweşim way Bijiyana xwe serxweşim Evîndarê dil averûşim Bi bawerê ji te re dibêjim way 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 way. Te her bijî û va stranên xweş me re Her bijî bavê Cuma. Delal her bijî xwe her du kare. Me birayîna rehmetê Cemal jî kir Qîtala wê Efokê. Rastî niha niha em ê li ser Cemal hinekî biaxivin ji ber hunermendê me yê herêma Dêrikê hemî hêjan e lê em dikarin bêjin piştî Evdoyê Elanê teyîd nav û deng bî piştre Cemal Se'dûn hat ew jî xwarizî wî ye û dema em dibêjin Cemal Se'dûn em dibêjin Şêvgerê Mîrza û dema em dibêjin Şêvgerê Mîrza divê em bêjin Cemal Se'dûn yani bi çend sala dikarin bêjin hûn hevalcî wî ye hevdû yê hunerê wî heta weke îro jî hinekî ji me re li ser Cemal bi rastî Cemal ne tenê hunermend bî şiwa hunermendê gelekî baş bî gelekî rehsivik bî çiqa navê wî çêdibî dengî wî çêdibî bêhtir rehsivik bî û teyît ez jî ji xwe ve ez helbestê strana dibêjim mixabin heta niha ez û Şevger xalê min e jî bes heta niha hê tiştekî min negotiye ji berî va boyara Ez ê bêjim ez ê bêjim. Ê gotiban çend stran wê helbestê min gotiban mixabin ev were heçî min herek ji me çû derekî. Bila şema ez ji ber çi ev got dema Cemal dihat cem me digot ka strana yani wek wek zarokek tere biştixlî bi dilê xwe zarok bî bi dan û standa xwe qenciya xwe yani wexta hat Almanya jî telefonê me re diştixlî min û Ridwan re teyî diştixlî digot hûn çawa ne wexta hat Dêrikê me got em ê herin cem ew hat cem me hat malê got ez kesî ev kesê dostê min ez wa ji bîr nakim heta gote min got divê ji me re 10 12 strana çêkî û navaroka wê jî da min û me jê re amade kirin mixabin dema çû teyî çi hat serê wî û çû ser dilovaniya Xwedê efokê Xwedê efokê Cemal Stûn belê bingeha Dêrikê stûnik stûnê Dêrikê bî mixabin mixabin Herewla stûnik stûnik Belê kerem ke Cemal Stûnik hunerê hunerê Dêrka Hemko e. Cemal na yani Cemal navegerê Cemal çû. Çû navegerê. Wê bimînê, wê bimînê dilê me de bes ema wek Cemal nave nayê çê nabin. Belê belê. Ne me got Zanê ez dixwazim tişkî jî bêjim. Ev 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 nifş nifşê me yê nû yê Dêrikê me hinek ji bîr kirine ez dixwazim wa jî bînim ziman da gazindê we çênebin. Hikmet Hacî ew jî dengbêjik e. Mihemedê Baneqesrê, Wehîd Mirad ev jî camêr e yanî stranbêj in. Rakan Elanê, Rakan Elanê jî rast bêjî. Emîn bi rastî yanî wexta em navna dibêjin navna nabêjin wekû şevger gotî carna ji bîra min ho diçe yanî rêzgirtina me ji hemiya Erê walla. Yek bi yek. Erê walla min rêz û ihtiram ji hemî ji silava rê dikim ji wa re yek bi yek têm etêm çavê wa. Ger cema dema hevpeyvîna min re dikin ez bêjim ez hêvî dikim nava nebêjin yanî çi karê ku min kirî bi min re navê wa min navê ez bêjim çi qat nava bêjî her carna min ho nava ji bîr dike vica gazin çê dibê. Belê Bi rastî belê yanî me negirin wexta em nav na nabêjin û dema bê bîra me jî seb xatirê we em ê bêjin. Ka hinekî ji me re li ser Cemal bêje tu Cemal çawa Xwedê Cemal zanî Cemal Cemal rehma Xwedê lê bê Xwedê cihê bikê bi heşta bêrîn ya Reb. Heçî Cemal bî Cemal gelkî pêre danûstandin xweş bî yanî nerm bî Cemal gelkî rehet bî. Cemal mistran didayê tedî nezanî nezanî bixwînê binivîsê vê taliyê min û Bişar Hamdê Gulê silavê min jê re hene li Dêrkê ye niha yan li Dêrkê yan Elmanya ye. Silavê min jê re hene min û wî me ew elimat bixwînê û binivîsê jî. Yanî Cemal zekî bî gelkî şehreza bî. Vêca strana go go hema te dawê gotinê ne bilî wî ban tewrîn parçek deynî ser wek xwe gotiba. Yanî nedima hêviya min go min ho jê re çêkî. Vêca Cemal Cemal im delel bî cem delal bî cem min ez ke şexs cem min gelkî delal bî. Cem me hemiya welê bî ne min got te carê dihat cem me yanî heta çû Elmanya jî bi me re diaxivî bi me re diştexilî. Xwedê weka dibêjin Cemal Cemal ji kîsê min çû ne ne ji kîsê kesî çû. Belê rast e ji kîsê me hemiya çû û ne tenê yanî bi rastî rêz û silavê min ji hemî hunermendan e lê bi taybet em carna ho behsa hinka dikê yanî dawa ku bibin nimûne yanî ew yek ku Dilodogan bi rastî ji wa kesê ku yê stran dayî wayê bara kar kirîn her du jî gelekî dilsoz derketin. Dilo Dogan jî dema hat Elmanya tey min çend stran danê de. Û em ji em ji bîr nekin zanî. Em hatin vê dê hat cem malê. Belê kirim kir. Xwişka Narî em ji bîr nekin gelek hunermendê me yê bajarên dî mesela Qamişlo, Serê Kaniyê û û û Amûdê wa dera ew jî gelek ji wa hatine cem e. Yanî mîsal Seîd Yûsif rehma Xwedê lê bê, rehma Xwedê lê bê Seîd Gabarî hatine dawetê me yê Dêrikê lê dane. Selah Resûl, Nezîr Mihemed, Selah Osê, Mehmûd Ezîz Şakir eva hemî hatine dawetê me li Dêrikê lê dane. Û em ji bîr nekin herêma me ya Bot herêma me ya Botan jî. Yani Cemoyê Edoyê Noran hebî, Edoyê Noran dihat, Miherrem dihat, ev xelkê Cizîra Botan e. Ewa dawetê me lê didan berê. Berê tê bîra me em kiçkayî emrê min deh 12 salî bî. Xwedê el ber el ber dengê wa ez ez elmî min her tiştî li ber dengê wa ha. Min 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 nezanî aletê lê bixim lê destpêka min bî holê min hiş huner dikir. Ez ewil min xwe nîzikê wa dikir. Bize Xwedê rehma Xwedê rehma Xwedê hemîşka bê. Cemoyê Edê Noran jî û Edo jî û Miherrem Miherrem jî xerîbok hebî yek xerîbok hebî. Belê belê. Erê wila serhê we hemîşka bê. Xerîbok jî hebî ew jî Yani hemiya bê û yê sax jî em selametiyê û saxlemiyê ji wa dixwazin û ji wa re dixwazin. Erê wala. Dirêjkê. Ji ber vê yekê şev ger ji te tê xwestin ji bînerê me yê hêja ku tu stranekî Cemal Sehdûn bêjî ew stranê ku gelkî bandora wê stranê ku gelkî bandora wê li ser te heye. Ya Allah. Bes deqekê Şevger bes bes Reşîd Elî Can dibêje Haşim ku tu mewala bilbilê reben nebêjî ez ê te blok bikim li ser Facebookê. Reşîd Elî Can. Bila qusura me af bike Xwedê. Xwedê min Xwedê min ji ber nekir. Min ji ber nekiriye wellahî. Bila bila bibore. Behsa Haşim Haşim xwe amade ke ji bilbilo re. Bilbil gijik bilbil. Ya Aram Dikran. Em mişorekî erebî erebî zanî. Na na erebî na kurdî. Na erebî nebêje, erebî nebêje. Erebî erebî qedexe ye. Belê. Erebî qedexe ye. Belê. Şîrîn yarê te hêl nabe Çavê min jê te têr nabe Şîrîn yarê te hêl nabe Çavê min jê te têr nabe Jana te ji dêlî der nabe Min ji te pê ve kes nabe Jana te ji dêlî der nabe Min ji te pê ve kes nabe Çendî peyvên wê gundî li ser min û yara kedî Çendî peyvên xelkê gundî li ser min û yara kedî Rastiya me dikin wek dî Çavbar nagirin ez bim xwedî Rastiya me dikin wek dî Çavbar nagirin ez bim xwedî Şîrîn yarê te hêl nabe Çavê min jê te têr nabe Şîrîn yarê te hêl nabe Çavê min jê te têr nabe Jana te ji dêlî der nabe Min ji te pê ve kes nabe Jana te ji dêlî der nabe Min ji te pê ve kes nabe. Xweş deng xweş te her hebî. Saet xweş em bitiya. Hevalê me yê Peyv TV û taybet hevalê me Ebdulbaqî Şahîno dibin bes em ê niha Şahîno bihêlin dû bira Haşim xwe amade ke jê re niha em ê herin dîsa klîbekî bes şevger ew klîba bûn ya me weşandî ez dibêjim ser Peyv TV bî gotina çima hewa ruxsat nestandiye hingê miştere got min got bêje wa em ê va strana Me tiştek neweşandiye. Ne ne Me niha tiştek niha neweşandiye. niha niha ev ya hey hey Ruxsat heye, ruxsat heye. Yani Ruxsat heye, heye. Bes ama programa me were dawî bû Ne ne ruxsat heye, ruxsat heye. Bêje bêje min gotiye wa boşînin. Tê ji berî niha min got Bila bila ew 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 mive. Ew mive, ew mive girêdaye. Niha Ew xweş e, ew xweş e. Belê niha me herin e klîba hunermendê me hêja Xebat Duhokî bi rastî ew jî mereba silavî ji we hemiya re hene lê mixabin rewşekî wê ya taybet çêbî nekarî werê silavê me jê re hene û di pêşerojê de ew ê bê mêvanê me ew jî û hunermend Dijwar jî wê bi me re bê niha em wa û klîba Xebat Duhokî. Buhare Zozana begê min Le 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 lo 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 Buhare Zozana mîrê min Çi bakî xweş tê lo La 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 lo loy Buhare zozana çi dilê min xweş dike loy La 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 loy Dema dibîne zerya çavvelek Ne havale lê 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 Zozana begê min çêvakî xweş tê War li zozana mîrê min çi dilê min xweş dike Dengê kewan û bilbilah ne gelek zelal e Gava dibînî zeriya çav belkî ne heval e. Hêdî hêdî melûl dixwîne Ew şalûlê komek sor dide bêrîne Hêdî hêdî melûl dixwîne Ew şalûlê komek sor dide bêrîne. War li zozana begê min dem barkên ji deştê War li zozana mîrê min dem herin qestê Wes heyrana vaka û gîra rêka û da pêştê Wes heyrana vanîriyam di gelî de xweş tê. Hêdî hêdî melûl dixwîne Ew şalûlê komek sor dide bêrîne Hêdî hêdî melûl dixwîne Ew şalûlê komek sor dide bêrîne. Harin zozana begê min kulîlk vebîne Bare zozana şenga min hîdî xem nîne Wez ebdalê xwe dişkul û derda te jîme Bes e heta kengê ji ser e agrê dil vemirîne. Hêdî hêdî melûl dixwîne Ew şalûlê komek sor dide bêrîne Hêdî hêdî melûl dixwîne Ew şalûlê komek sor dide bêrîne. La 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 Dama dibîne zeriya çavvelek ne havale lê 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 lê. Biborin bi rastî klîb me digo ya amade ya Xwedê we şaş kir. Xebate We derket şaş kir. belê xem nake xem nake nav belkî şaş ji we re çûbê te her hebî Ya Haşim ya Huseyîn bes me ya bes klîpa klîpa xebat cem we heye çima we piya nekiran Belê. van. Ne ne em ê piya Hewa şaş bikin kir. xem nake ya bê Hewa ya şaş kiriye. Erê erê em ê em ê Hewa şaş kir. peya bikin em ê peya bikin xem nake me ne her me ya Haşim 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 ya Haşim mere Haşim derneket bacê wek hev bî. Te xem Erê nake wala. şansa wî li me heye xem nake. Ez mam ecêmayî digo xebat mawadî. Xem nake. Rastî gelekî gelekî strana te xweş bî û digavî û sêgavî û ew stranê reqisa me ya şêxanî û ya kurmancî ya herêma Dêrikê Koçera anî bîra me. Tevger ka dîsa ji me re stranekî bi dengê xwe dikate çi bêjî. Mana her parçeyê jî bes ew parçe te jî gelekî xweş e. Xwedê stran. Xwedê strana ji min nexwaze ne xwişka Narîn ji min nexwaze ew e mamostake û dengbêjike berê xwe bide wî. Ê dengê te xweş e çima tu nabêjî çima mane ji xwe Yani texsîr nake. Deka bêje bi rastî ji min re ji min re tên dibêjin divê ji xwe mane Haşim gelekî xweş tê û dengê wî nazik e bes dibêjin yani ew jî welê her çend stranê Haşim bila sê çend stranê Haşim bin bila qetik ya te bê xem nake. Rast. Min gotiye navê te çi ye Serî hildan min êriye Min gotiye navê te çi ye Serî hildan min êriye Lê gez kiro bike niye Got lawiko te ji min çi ye Lê gez kiro bike niye Got lawiko te ji min çi ye. Ma to lazim şermê neke Rastim ji dil bawer bike Ne to lazim şermê neke Rastim ji dil bawer bike Dilê xwe ji min re veke Min ji xwe bê behir neke Dilê xwe ji min re veke Min ji xwe bê behir neke. Her hebî te her bijî. Haşim amade kiriye ne Şahîn û re hevalê me ê hêja Ebdulbaqî û hemî hevalê Bes ez dixwazim tişkî bêjim. Bes dixwazim tişkî bêjim min stranek daye Ednan Seîd. Ednan Seîd ez bîr nekim ez siba bêjim min te çima behsa min nekiriye. Te zanî ez siba welê bêjim min. Belê va va xala min wijdan jî diya cotiyar dibêjê ez jî ez wijdanim belê keçxala delal û tu hevjîna Şevger Mîrzayî bi rastî te gelekî te rojê xweş û nexweş pê re derbas kirine te gelekî piştgirtiya wî kiriye. Silavê min yê taybet ji te re here wijdan ji ber destpêkê heta niha em bi hev re ne ez zanim çiqa te alîkarî daye Şevger û çiqa em behsa Şevger Mîrza bikin divê behsa Wijdan Mîrza jî em bikin diya cotiyar ji ber ku wê gelek gelek aliyê wê kiriye yanî ku Şevger bêje na were bêje me bêje em ê çawa danûstandinê pê re bikin. Belê. Haşim Şahîno. Belê. Şahîno û stranek peyre. Wey li şayîna tu dînê tu nedînê tu swarê ciwanê ka bo seşînê tu ne min dixwazî min direvînê xelika alemê têne xwazgînî ma tê bê melekê ma tê xencer asirê min dihêjînî ma tu rehê bifistînî lay Hey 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 hey. lê lê Ey lo lo ey lo lo Mala min ey mala min Ey mala min Ey mala min Ey mala min Ah mala mavimiş yaylo ay ay ay. Wey lê tu denakî tu denakî tu kar û xebatê xwe pana gundê mala bavê xwe denakî nextê me evdala Xwedê giran e Ey babo tu ji ku dê peyda kî Ey lê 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 Ey lo lo ey lo lo ey ne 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 Mala min ey mala min ey mala min ey mala min ey mala min Ah mala bavê mişayno Berbidî çon hennê bestirîne Bişamay lokê rengê bixemilînin Berbidî çon hennê bestirînin Bişamay lokê rengê bixemilînin Dilya bîke û zavê bi alînin Li gundî mêvana bigerînin Gurizê gulan li wa bireşînin. Dayê xêlî dikim amrê xistim Zava bere ser şûê leşîştin Dayê xêlî dikim amrê xistim Zava bere ser şûê leşîştin Beholo zarenê evre lêxistin Govenda xwe li dorê raxistin Beholo zarenê evre lêxistin Govenda xwe li dorê raxistin Zava li gustîl kêlbîkê bihêstin. Şevidi henna her do dilabi Zavalı rekbi ke de paldabi Şevidi henna her do dilabi Zavalı rekbi ke de paldabi Kortozer ya do ben giridabi Libernari ko hey ho kadabi Kortozer ya do ben giridabi Libernari ko hey ho kadabi İşe davet mali ve babi Mali ve babi Akoy parçak maya yi bes. Gelekî baş e, deng xweş, E deng parçak xweş. var. Şevger Rêzdar Memozîn Botanî dibêje gelo çima welê dengê hekê dêrikê xweş e di strana de û dibêje çima şevbêrkê şevbûyêrkê xelkê dêrikê jî gelê dêrikê jî gelekî welê xweş in û cidawaz in şiwa şevbêrkê dî. Helbet ew jî ji Dêrikê ye wê vê gotinê bêje zanî bes dixwazî ku tu bersiva wî bidî. Dengê te dengê xwe berde. Alo. Deng heye? Belê belê. Deng heye. Xwedê mana strana xwe de dibêjim. Ez dibêjim strana xwe de çi dibêjim? Allahu Ekber. Ez dibêjim Ez çi dibêjim, ez çi dibêjim. Heke tu stranî bêjî were bîra te. Heke tu stranî bêjî were bîra te. Belê. Ne Haşim, Haşim got lê min bîr Dêrik xweş e seyrangehên dora wê. Dibêje Dêrik xweş bîn şevêrkê derê malê civatê me digeran heta siharê. Dêrik xweş bîn şevêrkê derê malê civatê me digera heta siharê. Ey dinyayê lê lê pîçe û batalê vay ez bîr nakim landika te hayê hayê dayê. Ma civatê me nedigeran heta siharê. Belê belê wala rast e. Heta va bînera me ya hêja hevala Delal Gulîstan Ebdullah jî dibêje bi rastî hewa em vegerandin rojê Dêrikê berê û xweşiya Dêrikê û şahiyê Dêrikê rast e gelek ji me re nivîsiye belê. Bi rastî saxbî bi rastî hunermendê me Azad Nuredîn jî silavê me jê re hene pirs kiriye bes pirs bi rastî Ez negiham ez bixwînim dî birayê hevalê me ji me re rêkin. Şevger em ê niha herin dibêjim ya xebat dihokî ya hunermend xebat dihokî amade dike belê. Hûn tişkî dî deynin ya xêrê wî ye. Tirsim hûn tişkî dî deynin. Xwedê hema Tirsim hûn navik dî deynin. Wala va du hunermendî dî hene te ji me re rêkirine Hes navê wî Xelîl Botanî û Hesen Dêrkî ne. Ew jî di rêzê de ne bican nizanim Hesen Dêrkî ye. Hesen Dêrkî ye. Selman Dêrkî ye. Belkî em nekaribin yê we hemiye boş. Ne min hev xebat re bin. Bes bes ez vê xeberê jî bêjim min stran dane Hişyar Yaqûb jî. Hişyar Yaqûb ew jî li vê dê kampa domîz e. Silavê min jê re hene. Belê belê. Kerem ke. Dîtina te têr nabin çav, te agir berdaye hina. Dîtina te têr nabin çav, te agir berdaye hina. Diborî û tê nakî silav, were heycana bê zirav. Diborî û tê nakî silav, were heycana bê zirav. Min dil ji der kire hêlî Terayê wî te de birîn Min dil ji ter kire hêlî Terayê wî tev de birîn Nema dikarim pêk ve bijîn Axîn û nalîn û birîn Nema dikarim pêk ve bijîn Axîn û nalîn û birîn. Ti serhişkî dilkevirê Mana westî hey dîlberê Ti serhişkî dilkevirê Mana westî hey dîlberê Were derxe vê keserê Em vegerin wekî berê Were derxe vê keserê Em vegerin wekî berê. Biborin Biborin. Xwedê dîsa we şaş kir. Ev ya Ciwan Xelîl e. Ya Ciwan Ev çiqa xebat bê şansa îşo. Ev çiqa xebat bê şansa îşev. Zanî Xwedê gunehê min e xuyaya min wextê rêkirîn min dereng ji xwe re vîdeo rêkiriye min ev her sê rêkir bên û dî biramiya xebat rêkiriye dereng gihaye wa biborin lê silav vê me ji xebat re hene ji ber wek me ku dî heyva bê helbet ew ê bibê mêvanê me û em ê gelekî kêfxweş bin bêje ne wê Silavê me jê re hene. Belê wê gelek strana wê xelekê bêje. Wala silavê me jê re hene bes hewa hewa şaş kir ev ya Ciwan Xelîl bî. Xem nake, xem nake silavê me ji wan xeyre jî hene û ji hemî hunermendê me re hene wek me gotî şansa xebat gelekî heye. Programa me bes wê tenê klîbekî wê derxistba lê dema vê mêvanê me wê gelek strana ji me re pêşkêş bike. İnşallah. İnşallah. Belê stranek ji me re hatiye dibêje bila ji me re Haşim Welê bestekî botaniyê xweş bêjê. Tê çi bêjî? Tê çi hilbijêrî ji me re Haşim? Em stranê yê Cizîra Bota bêjin Cizîrê. Belê. Belê. Weke welê çend stranê welê Dizerî şixulê were were Esmer Xan were cîranê. Ha gelkî xweş e. Belê. Em ê vegerin welê pişkî cewê cewê dêrikê wa. Ez Haşim bi izna te va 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 ya Azad Nureddîn dibêje Şevger Mîrza kasêtek dabî Haşim gelek gotinê wê û awazê xweş bîn sala 1950 lê mixabin kasêtê mafê xwe nestand û gelekî gelê me nav gelê me de nehat belavkirin yanî dibêje ev cihê mixabiniyê ye ku ev tişt çênebiye. Xwedê rast e, ev xwe du kasetê me hene, 2002 û 2006. Tedî şevger got wextê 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 hinka bekerek dagir gerek gerek xanî xwe firoşê heta guherê bekerekî dagirê. Semet kelifîn erê xwedê welê yanî nesîb nebî tecîlê me ne paqij bîn û wê bekerê deng neda yanî erê xwedê. Belê belê xem nake bes em serkeftinê ji we re dixwazin. Silavê min jî Azad re hene. Erê silavê min jî hene. Kırkadin ay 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 seyran xoş el zinar ay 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 Kırkadin ay ay seyran xoş el zinar ay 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 Kırkadin ay seyran xoş el zinar ay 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 Seyran xoş el zinar ay Yalla yalla yer ciranim Devi sozi bi imanim Gavsu zalvi eyvanim Yalla ciran bekti temem Bekti tevye babi temem Bişna deril hibiya temem Jotimem ki havcemem Yalla ciran bekti temem Ciran tê tojê Mêrdînê Cotê men kadê hejînê Dilê lawa dê herînê Yawa cîran bextê te me. Were were Esmer Xan Were were Sîmircan Were were Esmer Xan Were were Sîmircan Ez ê te birevînim Bibim aşê Elî Xan Ez ê te birevînim Bibim aşê Elî Xan. Navê te Esmer Xanem Hem gul hem rîhanem Navê te Esmer Xanem Hem gul hem rîhanem Em berdilê lawan Ezîza dilê xortanem Em berdilê lawan Ezîza dilê xortanem Min me mala te ser xatirê çavê te Min me mala te ser xatirê çavê te Newêrê jê bavê te Ji ber avirê ciyana te. Te her hebî, te her hebî, te her hebî. Şevger Mamo Botanî dibêje, Mamo Zîn Botanî dibêje gelo xwe kursê hunerî dane yê dengbêjî an yê sazvaniyê hewa dane, hewa çêkirine, hewa dane hinek hunermenda an gelê me. Çawa çawa? Dibêje hewa kurs ev nifşê nû dibêje hewa kurs ji we re çêkirine yê sazê yê huneriyê. Kurs çi qezayî çi kurs? Yani dewre, dewrê musîqa hewa dane wa? Ne, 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 mixabin ne. Belê. Ne. Belê. Bi rastî hunermendê me Azad Nureddîn wekû bînerekê me yê rêzdar jî gotî bîranîna wî gelekî xurt e û tişt ji bîrê naçin. Dibêje min te stran dane Fewzî Elî û belê min daye Fewzî Elî û Cemal Sadi. û Azad Feqe û Ronî Feqe û Berbend û Kemal me navê em welê Kemal Ebdulkerîm gelek in yanî şixulê bi 40 50 hunermenda min stran dane û ji bilî vica tê Dilo Dogan û Dilo Dogan û Dilo Dogan min nedayînê Dilo Dogan min nedayînê Ew her du stranê dawî yê min ên yê dibêjî wî kenî neveşêre û dilî dilî belê. Ha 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 de bila baş baş. Ew jê bê mêvanê me rojê de ji ber rewşa wa nekarî xwe ew jê bê mêvanê me. Ka dawî de yek dî hat bîran. Roland Roland Amûdya bi stranek daye wî jî. Gelekî baş. Yani ev yani ji bîra min çên ez tê bîra min. Çi kesê çi kesê ku Şevger Mîrza behsa wan nekirî bila lê negirin bi rastî Erê wallah. Derfetê halê de yek ji bîr dike. Ka gotina ixtiyarî ye. Na na maşallah hê te xortî. Diyar bîne. Xala min darî te dike ha diya cotiya rûzan darî te dike yani nebije. Wallah. Erê. Erê ew cimor ew cimor ew. O gelekî ji te re dinivîsê ji te re gelekî xweş dike. Bijî deng bavê cotyar ma ji ber ku gelekî te ariyê te kiriye ji berê de heta niha destpêkê heta niha. Erê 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 wala fadla ser me heye heta ez sax im. Her bijî. Niha te got baş te got. Saet xweş. Erê çawa. Ya cotyar çavê min a wala. Tu sax bî Xwedê we ji dûra qayîm kê û çavê we sax bin. Tu tu hûn her du çi dibêjin gotina we ya dawî? Gotina dawî em dixwazin programê we her demî bi serkeftî bê ya Reb. Hûn. Xizmeta vî hunerî de bikin. Hunerê nûjen jî û yê folklor jî. Hêvî dikim hûn her demî serkeftî bin ya Rebî. Sax bî tu her hebî û Haşim tu çi Dîsa dibêjî? ez Belê kerem ke. Silavê min ji bînera re hemîşka hene. Heke kêmasiyê me hebin jî bila li me biborin. Cele lezî la yuxta weke ereb dibêjin. Vêca ekîd kêmasiyê me hene vêca em hêvî dikin kes kes dilê xwe ji me negire em tên çavê we yek bi yek. Zanî Şevger va hevalê me kontrolê dibêjin strana xebat amade ye ka em bi hêvî ne ku vê carê neya Xelîl İnşallah vê care İnşallah vê care rast bê. Xwedê tirse vê carê Botanî bê. Deka em ê bibihîzin û dîvre vê ca em ê li we vegerin. Me hemî nivîsine me bi nav rêkirine me hemî enwanê wa jî dane we. Belê belê rast e. Min dereng ji ware rê kiriye. Ka mamosta Baqî ku amade bê ez bi hêvî min e ya Xelîl Botanî bê ya Xebat Dihokî bê. Deqekî sopa min tefa ez ê ez ê min bila wan rakin. Belê xebat e. Ez xerîbim ji warê xwe yara min yara min yara min dikim nakim çav nakin xew yara min ax yara min. Ez xerîbim ji warê xwe yara min yara min yara min dikim nakim çav nakin xew yara min ax yara min. Hey felekê hey xayînê çerxê te me ji min kir dew. Hey bêbextê direwînê çima ji min re dikî direw. Destek nema min maç neke yara min yara min yara min kes dengê sahnekê yara min ax yara min. Destek nema min maç neke yara min yara min yara min kesî dengê min sahneke yara min ax yara min. Hey felekê hey xayînê dîsa te kêliyê dil vekir. Hey bêbextê dilewînê Birîndar bî te derman nekir. Hey fekê hey xayînê Dîsa Gelek silavên me ji hunermend Xebat re hene û va vê carê Xebat jî xweş. Belê belê va me derxist. Ta tişmene xeydî şevger ji ber xebat helbet me jê re xeydî bes şev xeydî bay ji me û me navê em xalê xwe bixeydînin. Sabî. Belê Azad Nureddîn dîsa dibêjî yanî gelkî pasinê bide bidê û silava ji her du kar dikê maze şeker ji berî em tu bi dawî bikî xelaka me şevger stranekî di stranê xwe em ê spasiya bînerên xwe yê hêja bikin ku ev di seheta bi me re û em bi hêvî ne ku me şevbirkek xweş û geş ji wa re pêşkêş kiribê. Em dîsa dubare spasiya her du hunermendê hêja dikin, Şevger Mîrza û Haşim Mîrza û em bi hêvî ne carê bê jî dîsa bin mêvanê me û şeva me xweştir û geştir bê û em gelekî spasiya her du hevalên xwe dîsa Ebdulbaqî Huseynî û û Xurşîd Elêwî jî dikin gelekî bi me re diwestin her demî li ser belê li ser Saeta xweş çavê we maç dikim. Her bijî her Çavê we maç dikim. Belê. Çavê we maç dikim he. Karmendê Peyv TV hemî çikare. Ez têm çavê we yek û yek saeta we xweş. Hûn her demî serkeftî bin ya Reb. Zor spas. Haşim tu çi dibêjî? Em saeta we xweş ser vî bernameyê û hûn bikarin kesî ji bîr nekin xasna vayê nû jî bînin vayê kevin jî bînin. Belê belê Bila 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 alem wa bibînê bila alem hunera wa bibînê tişkî gelek baş e saeta we xweş. Bi rastî Haşim xeberê te mebesta me jî ev e me got yanî programa min li ser ziman û jiyan e. Yanî çi tişt ziman ve girêdayî ez tînim. Û ji ber ku huner û dengbêjî û hunermendê me ji berê de heta niha zimanê me yê kurdî parastine ji wendabînê, min got ez ê we jî bikim plana xwe de va hunermendê me yê hêja em ê bikin plana xwe de da xelk wan nas bikin. Belê. Belê. Narîn xan, betaliya min şehn tê de nemaye, vêca programê xwe tu talî bike, taliyê çêtir e. Çawa? Niha yanî tê derkevî. Şehn tê de nemaye, şehn. Xem nake. Xem nake. Deka Haşim hema ji me re welê şixulê du deqa sê deqa stranekî bêje û bi xatirê we hemiya û mînin di xweşiyê de. Xatirê we stêm çavê we yekê. Belê. Stêm çavê. Bila heta ji ber xwe ber xwe ve tafê. Neçe şevger neçe sehnî ne betariyê ji ber dûranê hev dira axivin. Bila. Ji ber çavê te canê ez hatim vê jiyanê Ji ber çavê te canê ez hatim vê jiyanê Kulo mereqê dîlî ji te pê ve kes nizanê Kulo mereqê dîlî ji te pê ve kes nizanê Xuda ev çê gilbere çend nazike û esmere Xuda ev çê dilbere çend nazike û esmere Liva wê kenek sere ji gez û şîrîn têre Liva wê kenek sere şingî vî şîrîn têre. Awir tîrîşkevanê wek taviyên baranê. Avertînê şevanê wek taviyên baranê li min dibarin canê li min dikin heydedanê li min dibarin canê li min dikin heydedanê Çendî tu dûr bî canê ûş nîzîke bi civanê Çendî tu dûr bî canê ûş nîzîke bi civanê Biranî nano bikin de nehêl canê Biranî nano bikin dil de nehêl canê Partî mes partî me lê yadê lê yadê Wala baba spartî me Spartî me spartî me lê yadê lê yadê Wala baba spartî me. Dest xweş hûn her hebin. Dîsa em xatirê xwe dixwazin mîn xweşiyê de û hemî rojê Zanî we mes ez dixwazim tiştek tiştek welê gelkî pir buha bi ezîz ber dilê min min ji bîr kiriye. Xwedê şifayê bidiyê birayê te Adil Omar yanî ew jî helbestvanekî mezin e bi nav û deng e. Me ji bîr kir em wî bînin bîra xwe. Stran dane Mihemed Şêxo yanî strana Azad Şêrîn ya wî ye. Her kes vê dizanê. Belê tu her hebî. Min ca şifayê jê re dixwazim. Belê em jî silavê Ew jî kurê Dêrikê kurê Dêrikê ye. Belê belê rast e ew şiva kesên helbestvanê em dikarin bijin yekemîn in ew çend helbestvanê dî jî ku helbest gotine û hunermenda stranê wa gotine silavê me ji wî re jî hene wek te gotî em salemiyê jê re dixwazin ku her demî karê wî jî berdewam bê. Tiştekî dî li vî re we heye nîne? Nama qusîrê efo kiniye kesê min hatî bîra me bila qusîra me efo kê. Gelekî baş e dîsa dîsa şev gerok bi ser gotî hema belê bi me re bin piştî em programa xwe dawî bikin bi me re bin ji ber hevalê me yê kontrolê her demî mêvanê me re diaxivin dema program dawî dibe. Şewa we xweş bê bi xatirê we dîsa û dem baş û xweş.